Dibê ez para pir qazanc bikim. Tim wana li cîhana xwe dinere. Dibê wana bike cîhana xwe winda dike. Yanî cîhanê wê bûşiye darê, dimire, darê cehenemê wanokî ye. Lê ê cîhana xwe ji ber Mesîh ve bide, çi dibe? Ew toliyê Mesîh dibe çi? Ew ê wê bibîne. Hewê ê cîhana ebedî a timî ê li ezmana û li ser erdê jî me em dibin û em li ser erdê dimirin lê em dû re bi Mesîh re li ezman ne. Fawêl û me dibe em timî li dû Mesîh bimeşin, em li xwe tim nenarin, ev kêm û ev zêde ye û ev nizam çi bûye, timî li Mesîh binar, dû Mesîh here ji bo tu cîhana xwe winda neke. Wanokî Mesîh ji me dixwaze û ev Mesîh hewl dide ne ez ji oxlê xwe ji wan re hewl didim leno gelek hene naecibînin gelek hene dixwazin timî sûretê xwe bikişînin vîdûnê xwe bikişînin û xwe li milet bînin û em baş in û em nizam çi ne lê ew ciyana xwe de gelek rehet in erê û di vir de jî Mesîh ji me re hewl dide. Erê dibe lê yê ku ciyana xwe di ber min de winda bike ew ê bibîne. Ha wisa îzê eger ez ji bo Mesîh mirim xelas ez bi Mesîh re li ezman im 100%. Dî re yê ku we qebûl bike min qebûl dike û yê ku min qebûl bike wê yê ku ez şandime qebûl dike. Û di vir de jî em dibînin Mesîh dibe îwa qebûl ke, min jî qebûl dike, çimkî ew di me de ye û me û mila mirova re kar dike. Ger te Mesîh qebûl kir, fet kê qebûl dike jî hîne wê Mesîh şandiye, ava Mesîh hewl dide. Û yê ku min qebûl bike, wê wê yê ku ez şandime qebûl dike. Hev tu Xwedê qebûl dike û Mesîh jî peyva Xwedê ye û Rihê Pêroz jî Rihê Xwedê ye û ev hersêk yek in, ji hev naqetin. Fa Xwedê û peyva xwe û Rihê xwe ve hersêk yek in. Û em zanin jî ku Xwedan bî mirov li ser erdê, bî goşt li ser erdê ji bo heqê gunehê me bide û der wanokî. Û yê ku pêxemberekî ji ber ku pêxember e qebûl bike, ew ê xelata ku ji bo pêxember ji bo pêxember bistîne. Û yê ku mirovê rast ji ber ku rast e qebûl bike, ew ê xelata yê rast bistîne. Di vir de jî Mesîh ji me re hewl dide. Dibe mirovêt pêxember. Gelek mirov hene nav me de pêxember in. Ew dû Mesîh dimeşin û em hemû em giştik yanî em qedîsîn pêxember in em gişk ne. Fe Mesîh dibe eger tu alî wî bike, tu xizmetê wî bike wê xilatê êkê were ji wî re, wê mukafeeyekê were ji wî re tê ji te re jî. Wanokî nefs.